Hindekê diyê tevya şiwa ve xoşî û seadet pindê dê bi dest xwe ve înî pindê ku ev meşhûr bît ev kesê he nav û deng kevîtin hemî kes behsê wî bikin vêca çi bi xirabî bîtin çi bi başî hindek kesê teybet hez kem nav û deng kevin heke xwe bi xirabî jî navê wan biçîtin ne mişkîle ye belê eva he jî faydê însanî naket û însanî dilxweş naketin dinyayê de. Gelekê tey dibêjin xwezî em wekî filan fennanî bayn, filan kesê laib bayn, em wekî filan stranbêjî meşhûr bayn, em filan wekî filan serokî û desthilatdarî meşhûr bayn û bi nav û deng bayn. Belê eva hejî hemî bûte seadetê bi dest ve nayînî gelî birayê misilman. Besî me ye ku gelek cara eger tu biçî lê bigerî, îtîrafatê di wa bi xwe ku dibêjin dilê me yê nexweş e. Wellahî jiyana me ya xweş nîne. Ev kesê ku wel ser û çavê xwe dikin ke ennema em ê jiyaneka xweş de, belê di dil de ew kes jiyana wan ya nexweş e û dilê wan ya yê nexweş e. Ya ji hindeka ve jî xweşî û seadet ya di hindê de mensibek hevîtin, pileka bilind hevîtin, her şûleka hevît de. Eva hejî te hindî mensib hebîtin tu negehiye Fîrewnî. Fîrewnî gotî, Eleyse lî mulku Misra ve hâzihil enhâru tecrî min tehtî, Erê milkê Misrê hemî yê min nîne û ev rêbare hemî di bin bax û bîstan û mala min re, malêd min re û cihê min re tên û çin hemî milkê min e. Mensibê wî gihişt bo heddekê wesa milkînî li hemî Misrê dikir û şe'bê dikir, gihişt bo hindê gotî ez Xwedayê hewa me. Hinde mensibê wî bilind bibû, çiya bêşte xelkî ez Xwedayê hewa me û xelkî bawer cê dikir û çi nedigot. Belê digel hindê dilê wî yê nexweş bû. Dilê wî hindê nexweş bû ev milkê hej desta bête derê. Heta carekê ji cara Fîrewn xewnekî dibînîtin ku tefsîra xewna wî bû dikin ku dê milkê te çîtin û dê helaka te û mirina te li ser destê cihêlekê Benî Îsraîliya bîtin ku dilê wî yê nexweş e û seadetê bi dest xwe ve nayînîtin, rast bîtin. Hemî biçîka yê di Benî Îsraîlê her ke her biçîkekî bîtin ku kurik bîtin, Ser jê diketin û dikujîtin. Sehkenê gelî birayê bisilman, dilê vî kesê he ku Fîr'ewn e, dilê wî jî yê nexweş bû her çende mensib jî hebû. Kes nebêjîtin mensibî dê min gehînte seadetê. Belkî însan bila baş dizanîtin rojekê ji roja ev mensibê he dê ji destê wî hête derê û piştî hingî dê xema xwe tin ku ew tiştê dilê wî diviya vî mensibê he de bi dest ve nehatî. Belê gelî birayê bisilman, ew wesa nîhayeta Fîrewnî çi lê hat, Ennâru yu'radûne aleyhâ guduwwen we eşiyye we yewme teqûmü's-sâ'etu edxilû âle Fîr'ewne eşeddel ezâb. Qebrî de pêde û êvar ya ezab tête pêşkêşkirin bo Fîrewnî û qewmê wî û roja qiyametê jî şedîdtirîn û nexweştirîn ezab têdene ber Fîrewnî û qewmê Fîrewnî. Belê gelî birayê bisilman, her nîhayetek hevîtin, her seadetek hevîtin ya dîmahiyêk de, eger dîmahîka te ya nexweş bîtin, destpêk ya xweş jî bîtin çi faydeyê te naketin. Hemî dê li ber dilê te reş bin û xweşiya wan a namînîtin. Seadeta heqîqî ew a însan ku li qiyametê digehîtê ku bi heşta Rebbil Alemînî ye.